Ömer Dilsoz nivîsî Rexneya Rexneyî. Tê water rexnekirina rexneyê bixwe yanî analîzkirin, nirxandin û rexnekirina awayê ku rexne li lîteratûr, huner, felsefe, zanist û herwekî din tê kirin. Metodên wê, pêşhikmên wê, îdeolojiya li pişt wê û karakteriya wê ya civakî siyasî. Ev têgeh ne tewriyeke yekgirtiye ku tenê ji aliyê kesekî ve hatiye bipêşxistin. Lêbelê navek komek nêziktîdayîn û lêkolînên cuda ye. Kesên mîna Paul Deman 1919 1980 Jacques Cousteau de 15 tîrme 1930 Elbiyar Cezayir 8 Cotme 2004 Parîs. Notrop firêyek ketine dû vê têgehê. Hêjayê gotinê ku firîye di berhema xwe ya Anatomy of Christism 1957 de cara pêşîn bi awayekî sîstematîk rexneya rexneyê wekî dîsîplîneke cuda pêşniyaz dike û dibêje divê rexne ne li ser berhemên takekesî lêbelê li ser akretîp, curreyan û skrûtûrên giştî bisekine. Ev xebat wekî yek ji destpêka nûjena metakritîsmê tê dîtin. Em ê hinekî bala xwe bidin ser dekonstrûksiyona Derrîda. Tê zanîn ku Jacques Cousteau yek ji feylesofên herî bi bandorê sedsala bîst û yekan û bîst û yekê ye. Ew damezenê dekonstrûksiyonê ye ku vê têgihiştinê bi awayekî kûr bandor li felsefe, rexne, edebiyatê, hiqûq, psîkanalîz, mîmarî, zanistên civakî û hunerê kiriye. Nêxwe em binêrin dekonstrûksiyon çi ye? Derrîda bi xwe bêhtir li ser dekonstrûksiyonên sekine. Lê ev metod bûye bingeha herî mezin rexneya rexneyî. Di dekonstrûksiyonê de tu carî nayê qebûlkirin ku rexneyek objektif û dawî be. Her rexneyek tê dekonstrûksiyonkirin û tê nîşandan ku ew bi xwe jî bi têgehên dualîst, binarî options hatiye avakirin. Bo çi veçarandina vê têgehê bi nimûneyan em hinekî Memozînê bi çavkî dekonstrûksiyonê lê binêrin. Memozîn, Ehmedê Xanî, mînaka herî klasîk. Di destanê de dualîteya herî mezin ev e. Mem mêr azad çiya, zîn jin, girtî bajar. Ev dualîte li ser hemû destanê hatiye avakirin. Mêr dikare here û bê, jin di qefesê de ye. Mêr bi şev diçe nik zîna xwe, jin nikare here nik memê xwe. Heskin em dekonstrûksiyonê bikin. Mem çiqas azad e jî di eslê xwe de girtî evîniye û di dawiyê de dimire. Yanî azadiya mêr di nava xwe de mirinê dihewîne. Zîn çiqas girtî be jî bi gotin û nameyan Memo diajot dide pêş, wê pal dide nav şer û têkoşînekî û di dawiyê de dibe sebeba mirina wî. Yanî girtîbûna jinê di nava xwe de hêza herî mezin, hêza gotinê dihewîne. Li gorî vê têgihiştinê, encam dualîteya mêr azad, jin girtî di nava destanê bi xwe de dihele. Yên ku xuya dikin girtî, di rastiyê de desthilatdarin. Li gorî vê têgihiştinê Derrîda dê bibêje me. Mem û zîn ne tenê evîndarin. Ew di heman demê de şopa hevin. Yek tune be, ya din jî tune ye. Di binî çend pirs. Ji bo dekonstrûksiyonê gelo em di Kurdî de hincirandinê karin bibêjin. Helbet gava ez dibêjim Kurdî, ez behsa xwe dikim û ev dahênan tenê û tenê fikr û ramana min e. Helbet em ê di analîzên xwe de her têgeha dekonstrûksiyonê bikarbînin. Hewce nake îla em navekî bi zimanê xwe lêkin bi besta min wekî têgihiştin û fonksiyon heşê min bala min dibe ser hincirandinê. û em baş dizanin di esasê hincirandinê de her çend ji hev tar û belavkirin hebe jî
şînbûneke ji pirtûkên xwe ji ta û tivilkên xwe heye. Mirov dikare li vir xwe bispêre peyva vejînê jî, vejîna ji xweliya xwe. Heçî dekonstrûksiyonê ne hilweşandin e, ji binî ve herifandin e, belkî serobin û ji hevhincirandina hêyînekê ye. Bê ka çawa di nava hev de hem dibin sebebên hebûnên hev, hem jî bi bizavtinê hevdû dadegirînin û di nava hev de şîn dibin ev e. Hasilê ev mesele dirêj e û em dil heye bi berfirehiyê xwe bidim du aşopa wê. Gotinek derbarê rexneya navmala me, mebesta min ji navmalê civata edebiyata Kurdî ye. Dedî em civatek biçûkin, biçûkî li vir di wateya çandaniyê de ye, ne çawanî. Bîstanê peyva me hê nû ka te dide û em hê ji bo gelek tiştî nû taze ne. Li vir nûtazetî di mane jenerasyonê de ye. Şîpa me ya nivîsê zêde av tê neçûye. Xasma dedî derrî da dibêje. Gotin di esasê xwe de nivîs e. Yani nivîs heye û gotin jê peyda bûye. Îja em wekî jenerasyon li bara gotinê ne, nivîs ne li barahîka me, ne jî li dirêjpêdayîna me geşe, belkî çerik û dilopîne hebin ku şûmpêya wan ji piranî ve rêjeke qels û cûeke şamraneke xirabe ye. Ne rolê belkî tenê şiravkek tê re dikişe. Belkî jî divê em ji peyva xwe re ji serçaviyên çiya û deştên xwe şamranekî durist bikin ku ava wê heta bi ber û behrên heq duwelên dunyayê biçe û deng vede. Tê zanin rexne bi xwe awayekî dengvedanê ye. Îja rexneya rexneyê hincirandina dengvedanê ye ku dengvedan di nava xwe de xwe hincî diherivîne û ji nû ve reprodukse dike. Helbet gava em qala rexneya rexneyê dikin, em qala rexneya li rexneyê nakin. Ew kêşvekêşa hevrexnekirinê ye. Em li vir rexneya rexneyê wekî têgihîneke didin dest û divê bi dilekî cegerpola li xwe deynin ku pêwîst e. Berhemdar tu jarî ji rexneyê û awayê wî netirse. Helbet dara bergîr dê bibe armanca rim û tîran. Ev nebe nexwe berhem bi ser neketiye. Helbet xuyaya rexne û li ser navê rexneyê tiştên dibin û dê sibero bibin jî. Tiştên normalin. Heqê xwende û kesên serwext heye bi çavkê rexneyê berhemê jik bihincirînin. Lewre em dizanin hincirandin hêriyê dijene û dike ta û ben. Ji wî ta û benî cil û bev çêdibe. Ji bo navmala me wext hatiye ku em karibin ji dînamîk û dînamîzma navxweyî xwe bidin rê û karibin ji çavkê xwe ve bipişkivin, xwe şîn bikin. Em dizanin ku peyvê me qasê ku hest û ramanên me didin der, heman wext hêrs û agirên nava me jî didin der. Dawiya rojê di destê me de tenê ber û berhemanîna me dimîne. Kilama dawî kela dilê xwe sar neke.